Me bê serçavê me bê. Em jî îro xwe hesab dikin daka hevala Zozan. Em xwe hesab dikin daka van şehîdê îro ked û te'b û zehmetê di ber axa me de dayî, di ber welatê me de dayî, li ber me de dayî. Em xwe hesab dikin dakê van şehîda hemî bê ferq û cudayî. Heke însanî ji kê axê bê, ji kî erdî bê, çi miletî bê, kedik, te'bik li ber me de da, perwerdik da ber zarokê me. Em wê ked û te'b û wê zehmetê em weke dakê şehîda em ji bîra nakin. Hevala Zozan berî fermanê, berî 2014 dihat serdana gelek malbata dikir, gelek perwerde daxilî mala da, da ber wê malê, ber wan zaroka, ber dak û bavê wan rêya qenc û xerab jêk vedqetan, gelek cara dihate ba me bi xwe şîret û wesiyetê wê nuha jî guhê me de ne. Û em tu cara wê kedê, wê te'bê em ji bîra nakin. Heçî însanî qenciyê xerabî ji bîra kir, qenciyê jî ji bîra dike. Lazim e em weke miletê Êzidî em zanibin kê qencî me kire û kê xerabî me kire. Hevala Zozan gelek te'b li ber me de dî, gelek zehmet li ber me de dî, gelek perwerde dana. Em me dayika jî û bava jî û zarokên me jî. Em banî miletê xwe Êzidî dikin, li keda van şehîdên me xweyî derkevin û heqê van şehîdên me ji bîra nekin û te'b û zehmeta wan di ber perwerda me û zarokên me de dîtî ji bîra nekin. Em tu car û tu cara van şehîda ji bîra nakin. Em ber beşna xwe em li ber van şehîda û malbatê wan de li tewînên û em sersaxiyê ji malbata şehîd Zozan û hemû şehîda re dixwazên û em serketinê ji miletê xwe re dixwazên û em tifaqê ji miletê xwe re dixwazên. Em li ser axa xwe jiyan dikin, bi keda weka hevala Zozan ew jî. Berhemê keda wan heta roja me ya evro berî fermanê wextê hatin digerihan ked û te'ba wan heta roja evro em li vê derê karin em wekîn em hinin û em berxwedaniya xwe berdewam bikin û heta roja evro zarokên me jî karin berxwedaniya me bikin û parastina me bikin. Em jî li du doza şehîdê xwe ne, li du doza hewaka hevala Zozan çawa heta roja evro em li ber xwe sekinîne û fikrek daye me. Em jî li du doza wan in û me doza şehîdê xwe şopînin. Bere dijmin we negî ev pêşengê wan hedef digirin. Em hemê li du doza wan pêşengan e. Bere dijmin çi jî bike bere bike. 74 ferman hatine serê me ê em jê zanin tu cara serê xwe dijmin re me dananiye û me negota em ê du doza dîn û olê xwe betal kin û em qebûl nakin wî tiştî ser xwe koletiya dijmin û em ê ser axa xwe jiyan bikin bi rûmet. Her mirneka dû me ye, mirneka bi şeref û namûs ji me re ser axa me ji bêxîretiyê û koletiya dijmin û xulamtiya dijmin çêtir e. Em li ser axa xwe ne û dîsa em wekî sersaxiyê ji malbata hevala Zozan re û keda wê dayî em ji bîra nakin li Şingalê. Hevala Zozan pêşenga fermandara AYPJ pêşenga şoreşa Ajinê hate oxirkirin li Rojava. 34 salî duwêna di nava rêxistinê de ye. Weke hevalê dijî aniye ser ziman 34 salên bê ferq û dorî li her çar parçe Kurdistanê re ji bo azadiya gela şer dike. Ji bo azadiya gela millet hazir dike. Millet şiyar dike. Beramber her muamereka heger tê temeşandin. Em jî weke xelkê Şingalê heta piştî berî fermanê jî wextê heke me nizanî wê ferman jî çêbê, mihajê tiştekî jî me nebû. Wî wextî de hevala Zozan bi telîmatê Serok Apo hat derbasî Şingalê bû û mal mal ziyaretê dikir. Got şiyar bin. Ferman wê ser millet de ê. Bila mesela millet bê bersiv nemîne. Bila millet ney bê îrade bê. Lê hevala Zozan piştî 34 sal ket, piştî 34 sal qehremanî destê hova, destê dijmin, dijminê koka Êzidayê, destê Tirkiya a faşist şehîd ket. Lê em li vê derê de em dibêjin. Bila dijmin qenc zanibe. Em gelekî xweyî şehîd in. Xweyî şeref û şervan in. Xweyî Serok Apo ne. Wê çi carî jî wê nikaribin îrada me tune bikin. Wê çi carî jî nikaribin proja xwe dagirkeriyê, proja xwe ya diktatoriyetê ser me pêk bînin. Ziyad hêvî pêk batana û rojên xweş vegeriyana. Em biçûk bûn, evîndar bûn, tiştê berê bûn xewn û çûn, çûn. Piranî caran hêvî bê ku baran bibare şil dibe. Rêwiya 34 salan. Dilê wê germahiya tava biharê bû ku her kes dikêşa nava vê xweşiya hevaltiyê. Hêviyên wê mezin dihewandin, bahoz jî feyde nedikir. Ew pêtên ku pê ketibûn hîn jî xurttir dikir. Her tim qutbûyîn bê wext tên. Niha em kenên xwe bi hêviyên ji siberojan re derbas dikin. Li pêşiyê de li şexsê Heval Zozan Hesekê de em hemû şehîdê tekoşîna azadiyê, şehîdê şoreşê, şehîdê berxwedana Şingalê 74 fermana li şexsê wê hevalê de em hema bîr tînin û beşina xwe li ber bîranîna wan tewînin. Em sersaxiyê ji miletê Êzidî gelê Kurd re dixwazin, ji tevgera azadiyê re min dixwazin bêjin serê we sax bê. Zozan Hesekî fermandariyeka ye PJê bû. Yanî berî fermanê jî 2006, 2007 kedeka wê li Şingal hebû, hatibû Şingalê. Dema teqîna Sîbayê û Tilizêr çêbûyî ew hatibû vê derê. Serdana malbatê di şehîda kir, malbatê di birêndara kir. Yanî ked û xebateka wê li vê derê hebû û wek jinê di Êzidî îro em li vê derê wê bîr tînin û em ê li ked û mîrasê wê nîvire hêlayê mêlê xwe yî derkevin ka hevçe te'b û zehmet dîtî li fermanê de fermandariya ya PJê bû û hatî bi gelê Êzidî ve miletê Êzidî ve û jinê di Êzidî perwerde kirin û elimandina a fikr û felsefekî elimandina silehê kir li ber xwe bisekinin. El nêv tekoşînê û berxwedanê de bû û el nêv şoreşê de bû. Dijmin nehêla tiştê ket xweş bibe sera. Em çi bikin dijminê me her li pê me ye. Însanê li ber xwe da, însanê serî hilda, însanê karibê tiştek ji miletê xwe re bike, ji gelê bindest re bike, dijmin wî dike hedef. Em nikarin bêjin em yekî şermezar bikin. Ji xwe dijmin e, naxwaze miletê Êzidî, gelê Kurd bi ser bikeve û tiştekî ji xwe re bike. Ew dixwaze dîm î bindest bê. Lê em serî natewînin gavê paş de navîjin û em sozê dena Heval Zozan em li ked û te'ba wê xweyî derkevin û tiştê bikeviya ser milê me em ji gelê xwe re ji miletê xwe re bikin ji axa xwe re. Însaneke xwe li vekirî bû. Hembêsa xwe ji her kesî re vedikir. Her çi çûba ba kê çûba mala kê mala wê bû. Ne digoya ev mala Kurd e, mala Êzidî ye, mala filan şiklî ye. Çûba kî derê mala wê bû, ciyê wê bû û xwe esabit kirin ji wê malê û em jî heta dinya heye em ked û te'ba wê ji bîr nakin, em hevaltiya wê jî ji bîra nakin. Hevaltiya ke li fermanê de daye me em ji bîra nakin.